Piştî rojeke dirê jê pevçûnên di navbera hêzên Sûriya Demokratîk û çekdarên Martala Ferat yên piştegiriya xwe jê Tirkiyê werdigre. Hêzên Sûriya Demokratîk gundek li Bakurî Helebê kontrol kirin û 20 çekdarên Martala Ferat jî kuştin. Jêderên leşkerî jê hêzên Sûriya Demokratîk diyar kirin go hêzên Martala Ferat bi piştegiriya Tirkiyê êrişên tund birin ser bargehên Hesedê li rojhilatî Helebê û çekdarên Martala Ferat bargehên Heseda bi çekên kîmawî topbaran kirin. Ji aliyê xwe ve hêzên Sûriya Demokratîk bersiva wandan û pevçûnên tund di navbera her du aliyan de derketin holê. Heman jêderan da nezanîn go piştî demeke dirêj ji şer di navbera her du aliyan de hêzên Sûriya Demokratîk gundê Tilmadîq yê li rojhilatî bindava Şehba kontrol kirin. Wan jêderan domandin got encama pevçûnan de jî kêmanî 25 çekdarên Martala Ferat hatin kuştin. Di nav wan de leşkerên Tirk jî hebûn û di nav wan kuştiyan de fermandarekî Martala Ferat yê bi navê Ibrahîm Dadze hebû û termê 18 çekdarên Martala Ferat ketin bindestên şervanên hêzên Sûriya Demokratîk de. Ji aliyekî din ve 5 şervanên hêzên Sûriya Demokratîk di heman şerî de jiyana xwe ji dest dan. Di heman demê de û piştî go hêzên Sûriya Demokratîk ziyanên mezin gihandin çekdarên Martala Ferat ji îro danê sibê ve artêşa Tirkiyê bi hemû çekên giran navçeyên dibin kontrola hêzên Sûriya Demokratîk de topbaran dikin. Jêderên leşkerî ji navçeya Şehba diyar kirin go artêşa Tirkiyê gundê Tilmadîq bi avêştok û tangan ji gundê Tilçîçan topbaran kirin. Ji aliyekî din ve artêşa Tirkiyê di topbarana gundên Hesiyê, Umhoş, Umalqura, Herbel û Şêx Îsa ji gundê Tilmalid yê dibin kontrola Martala Ferat de berdewamin. Û firokên cavdêriyê yên Tirkiyê ji asîmanê heman gundan da nakevin. Bêgotanha ziyanên go gihiştina hêzên Sûriya Demokratîk ji ber topbarana Tirkiyê werin zanîn.